Em dayikê şehîda vê ser xwe qebûl nakin. Me zarê xwe dane me'niya zilmê. Em vê zilmê Tirkî li me dike em qebûl nakin. Li malê birîndara dixînê. Birîndarê me ew jî şehîdê me sax in. Wana jî cizak ji canê xwe dayê me'niya ku dîfa'a şe'bê xwe û erdê xwe bikin. Çi îşê xwe heye merê birîndara berê rûniştîne nikan ku ti karî bikin, nikan ti selehî rakin hîn ser de lê dixînin. Em va derbana şermezar dikin û em Tirkiyê yanî Erdogan şermezar dikin ku me re herbê dike bes birîndarê me nikan herban û tişta bikin beley sebem heqel însanî ye kanî. Ê heqê însanî li kur e? Kanî heqê însanî minezemê heqel însan kanî ku wextî birîndarî ku nikan xwe de rabin li erdê ne ku tên ser top û teyara serda berra didin. Nale li çavê vî Erdoganî were va Erdogana çî xwe li cem me ye? Birîndarê me berê mirîne nika karekî bikin darê teyarê xwe tê de lê dixînê. Yanî çî xwe li cem me ye? Nale li ser çavê wî hatû. Em bi xêra va birîndarê xwe em ser nigan li vêrê li vir sekînîne.